Slav hum khir hatsın kanala Pirtuk Hazê. Vê heftê ez yekemîn ku pirtukê ku min kirdine standine ez wan bu here parve dikim. Berî ku derbas pirtukan nem dixwazim çend tiştan bêjim ser kanala Pirtuk Hazê. Na eger ku hûn nebin abone ji kerema xwe bibin abone. Biacî binin û şîroveyê xwe bikin. Ji kerema xwe şîroveyê xwe kêm nekin. Yani şîrovan bikin em bi hev re ser pirtukan, li ser mijarê pirtukan û ser fikr û ramanan em bi hev re nîqaşa bikin. Ne ku nîqaşê fîzîkî, nîqaşê fikrî ramanî em bi hev re bikin. û em werin pirtukanîşan. Niha min ji bawer pirtukê 20 pirtuk standin kirin ji xwe re. Hûn dikarin sên Instagramê rûpela wan heye bişopînin û ji wan bipirsin û ew bersivê we bidin û bibe em ji Pirtuk Hazê hatine. Niha pirtuk me got 20 hebin. Dehe hew wek setek cegerxwîne û dehe hew jî yedinanin. 5 roman henin, yek çîroke, yek lêkolîne, du helbestin, yek jî antolojiye. Ez dixwazim serî de cegerxwîn da dest pê bikim. Ev seta cegerxwîne û dehe heb dîvanê tê dane. Agir û Pirusk, Ronak, Aştî, Hêvî, Zendavêsta, Kîme, Essevre, Azadî û Wisa dehe hebin. Rastî dema ku wextak dibên cegerxwîn çi tê heşêmeyan yekemîn ne lê wek şaîrê helbestvanê Kurd yên netewî tê qebûl kirin, tê pejirandin. Ew qas bandorek wî zêde li ser milletê Kurd heye. Yani ne tenê ser edebiyatçiyan wêje karin. Li ser hemî Kurdekî ku cegerxwîn nas bike yani bêguman dibin bandorayê dibîne ew qas yani helbestvanekî mezin e yani ji bo me nirxek pir muhîm e. Pirtukê wek cen me hebûn yani hemî bi hev re tune bûn lê min xwest ez wek setek bistînim û birat pirtûxaneya min de hebe ez ê dîsa bixwînim û ser lêkolîna bikim ser helbestê wî. Ez dixwazim derbasî pirtukê dinan bim. Min got pênc hev romanê min henin. Pênc hev roman ez bi nav bibêjim. Niha yek ya Kovan Baqî Oroke ji weşanê lîsê hatiye çap kirin. 2020 de çap yevan romane. Yadinê jî ya Ayşana Beravî bi huşta Gezalan ev jî ji weşanê lîsê hatiye çap kirin. Yadinê jî Şahmaran hûn zanin çîroka destana Şahmaranê li welatê Aryenê İranê ne ku İranê ku em dibêjin îro dewleta İranê ne wek navê erdnîgariya İranê Aryenê fehm bikin. Li ser wê destanê ev romanay. Romana dinê jî ya Stîdar Jîr Şerme bi rastî dibe yek û Kurdî naxwînin yek û Kurdî hîn nabin û pirtukan nacibinin bira şerm bikin her new jî weşanên lîs. Ya Dawiyê jî ya Bextiyar Elîye bi rastî navê hinekî dirêje dibe ez divir bixwînim. Apê min Cemşîd Xan ku hertim bê ew li ber xwe dikir ji weşanê navê serê hatiye çap kirin. Ev jî ya Bextiyar Elîye. Me got 5 roman bûn em derbasî hema çîroka xwe bin. Çîroka me jî ya Helîm Yusuf Mem ê bê zîn ji weşanê peywendê hatiye çap kirin. Ev jî pirtukek dîsan ji Helîm Yusuf heye. Em werin ya lêkolîn çi ye? Ev jî ya Saîd Weroje rojnamegerî û kovergeriya Kurd di sala 1898 û heta sala 1932 lêkolînek gelek berfireh û gelek têr û tije bi rastî wek hûn dibînin mîzan şa ewka rûpela Pirtukê jî yani wek ewka dîrokî lêkolîn daye ser yani ew dike. Deheb me got Pirtukên helbestan hene yekemîn ya Necatî Zivîng Sewse ev jî pirtukekî nû derketû yani 2020 da derketû ev jî yani ne ku pir pêşta dernek hetiye. Yadinê jî ya Kavan Nemirem Morana Gerdûnê bayê Labûtê hûn zanin pirtukek wergera wî ya hefta çûyînê me Romeo û Juliet wergeran du ser Kurdî me ew da û nas kirin. Ev jî pirtuka wî ya Helbestanê tew xetên Şener Özmen jî divra da hene. Çawan ew hûn dibêjin rastî beyamın gelek balkeşe hûn dibînin li vir xet heye û li cen jî helbestên kawa nemir hene rastî ev gelek balkeşe ev pirtuka helbestan dibe xwandina wî hêje yani hêjeyê xwandinê bi rastî. û em werin pirtuka xwe Dawiyê ya Dawiyê çi me got antolojiye ser stêrkên edebiyata Kurdî nivîskarê wî jî Necat Zivîngî helbest û yek jî antolojiya wî va çapa wî ya Dudyanê ji weşanê Darayê hatiye çap kirin. Balkeşa wî ev ku 33 nûnerên edebiyata Kurdî divir da hene ji hemû parçeyên Kurdistanê Başûr, Bakur, Rojava, Rojelat heye û ji ne tenê yê ku Kurdiya Kurmancî Zaravayê Kurmancî yê Soranî, Gorî, Lorî, Dimilkî Kurmançkî jî tê da hene. Bi rastî gelek berfireh e pirtukek antoloji ye li ser edebiyata Kurdî. Hevan no vê heftê me behsa van pirtukan kir pirtukê ku min stan bu here parve kir. Hêvî dikim hûnê
ویدیو همه تماشا بکن و بلاو بکن کو ام به پرتوکان بخواندنی بکوین روژه و ملت خو کو دناف گل خو داجی قیمت پرتوکان و خواندنی برا ولد داین یعنی براستی پرتوک گلک مهمن جیانه خواندن جیانه به پرتوک نمینن هنجی پرتوکان شواره بستنن که بمینن خوشیه ده